Dem baş behsa roj îro ez ê carkê di bora bim di tewerên serekiyê me behs bikin yek jê girêdayî Rojava û Sûriye û şerê gunhal Helebê diqewime û bandoriya înan li ser vegerandina balansa ya hêz her wiha şerê kontrolkirina bajarê Minbic ji aliyê hêzên yên Kurdî ve hêzên Sûriya Demokrat û Encumena ya Leşkeriya Minbic û bandoriya înan li ser Rewşa Kurdî di tewerê dua jî dê behsa rewşa Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê were kirin û mîtînga ku bi serkêşiya AK Partiyê li Stenbolê hatiye darxistin. Derbarê tewerê yekem mêvandariya siyasetvan Selah Bedriddîn me kiriye. Mamosta tu bi xêrê hatî. Ez dixwazim destpêkê ji wê yekê digel te de biaxivin derbarê rewşa Helebê. Şerê ku îro çêdibe tê gotin ji bin dagîrkirinekê, ji bin îhtîlalekê dikeve bin îhtîlalek dide. Heger ji bin destê hikûmeta Sûrî derket, ket bin destê grûpên Îslamî. Tu çawa dixwînî vê xaritê? Belê êvar baş. Yani bêguman ew tiştê li Heleb îro dibe ew şerê ev bû nêzîkî hefteyekî li Helebê çê dibe. Yani ti tiştekî nû neketiye meydanê heta em wilo bêjin. Mesela şoreşa Sûrî ji wextê dest pê kiriye bû kete sala şeşa de ew hêzên ku îro li Helebê şer dikin ew bûn yani ew hebûn ne tiştekî nû ye. Yani heta Nusra mesela ew navê xwe yani birageyandin navê xwe guhertin. Û El Eşaj xwe ji Qaîde dûr kirin. Eynê ew kes bûn bi navê Nesre îro bi navê Fethê Şam in. Ew hêjê dîtir ku şer dikin li gel leşkerê azad. Tebîî leşkerê azad ew ê yanî ê nav şar de ne, ê nav bajêr de ne. Ew in bêhtir leşkerê azad in. Bes ew ê ji derve hatine Ew yani eynê wan hêjên ku li Idlib bûn berî wê ya heta li Xota hebûn hinek ji wan ew in dîsa şer dikin. Yani di baweriya min de tiştekî dramatîkî çê nebûye. Ev yek ya di dua îro ez bawer dikim her yekî welatparêzî şûrî ku baweriya wî bi şoreşê heye û bi gorankariyê heye û bi hilweşandina rejîmê diktator heye, baweriya min de divê bi nezrek, bi nerînek firetir temaşayî meselê bike. Îro di şoreşa de hêzê cida cida bi hev re ne. Gelek qonax hene, qonaxa azadîxwaz. Îro di baweriya min de li Helebê rast e yanî bi navê şoreşê îş tê kirin bes Tabekî wê hatiye guhertin, rengekî nû çêbûye. Ew jî ketiye wek keenu qonaxeke azadîxwaz. Yanî çi ye azadîxwaz? Îro leşkerên xerîb hatine. Leşkerên derve ne ê Sûrî ne. Xeyrî ê rejê meselen leşkerê Îranî heye, leşkerê Rûsî heye. Terkîzek mezin kak Salah bêtir ji bo em fêdê ji demê bîn. Terkîzek mezin ser Helebê heye. Ew tab'ek distandê we gote îşare pê kir. Girîngiya Helebê ji pêvî aborî remziyeta yê na çêbûye ji aliyê xelkê Sûrî ve. Kesê dest li ser deyne dibe kesekî bi serkeftiye li hemû şoreşa Sûrî. Ne vêje meqseda min çi ye ino ev hêzên ku îro li ber xwe didin yan jî êrîş kirin ew hêz baweriya min de ne rengek tenê ne gelek reng tê de hene û yanî tebîet yanî cewherê şoreşa Sûrî ji roja ewil de wabû. Tiştekî cebhewî tehalufek fire heye ji misilmana bigire heta leşkerê azad elmanî hene çep hene demokrat hene kurd hene ereb hene miletê dîtir yanî mezheb û ol û ev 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 şoreş wextê em behs bikin vî rengî ye. Fe îro ez bawer nakim yanî yanî ne durist e em bêjin wela ji destê dagîrkerekî bikeve bin destê dagîrkerekî de ne wilo ye mesele. Tebîeta xisûsiyeta Helebê niha çawa Heleb çi ye? Vêce ana ew tiştê ku meselen ew hêzên Sûrî dilmanî di nava de heye. Yani dilmanî heye heta dereca dijminetî. Meselen ê min ez wek şexsekî Sûrî, Kurd baweriya min vê şoreşê heye ez ti carî qebûl nakim ne Ixwan Mislimîn û ne Nisre welatê min hukm bikin. Û ê rojek bê jî ew mereka Heleb ku îro em dibêjin tabîekê wê taybetî heye, mumkin e rojek bê yanî şerek bibe mabêna ilmanî û demokrat û ew azadîxwaz. Û li gel van keşê kevneperişt ev ê bê rojeke wilo ê bê. Lê îro di baweriya min de yanî giring heye û giringtir heye. Îro ewlewiyet bi baweriya min de hilweşandina rejîmê Sûrî ye. Eger yek baweriyê bi şoreşê bêne, yekî welatparêz be, yekî wextê bawerî neynê ew meselekê dîtir e. Lê tu nabîne şoreş nemaye dest pê kir. Wexta ku dest pê kir şoreş bû, niha bûye ezme, krîz, hêzên navdewletî giş navê na wexta tînin, navê na dikin el ezme Sûriye, krîza Sûrî. Kes nema behsa xistina hikûmeta Sûrî dike yan jî serokê na. Bi qasî ku behsa vekirina riyên ewleh dikin, bi qasî behsa wê yekê dikin çawa deverê xwe kontrol bikin û alîkariya derbas dikin. Ew rast e. Ew eslen dihate xwestin ji roja ewil de. Ji kê dihate xwestin? Yani ji ew xelkên ku mijûl in bi mesela Sûrî ve, ew dewlet, ew aliyên çi herêmî çi ê navneteweyî. Yani dihat xwestin şoreşa Sûrî ji xeta wê derxin. Taban şoreşa Sûrî wextê çêbûye û heta îro jî armancê wê xuya ne. Yani hilweşandina rejîma gorankariya demokratî. Lê ew nemaye niha. Û Sûriya nû çêbibe. Belê. Taban ew di dilê geleka de maye û di ser jara vê geleka de jî heye. Lê zeîf bûye, qelş bûye. Ew daxwaz qelş bûye. Îro hêzên kevneperist, hêzên olxwaz, hêzên îslama siyasî îro bêhtir ew yanî ew serdar in. Çima? Hêzên dewr û ber ji Tirkiye bigire heta Qeter heta Xelîc bi giştî wilo xwestin. Ji ber ev şoreşa hayê sêwî ku kesî wê tune bû. Her ev welat alîkar bûn ji bo şikenandina dorpêça li ser Helebê? Kîjan? Ev welatên ku te behs kirin ê Xelîcî ew jî alîkar bûn ji bo şikandina hîsarê dorpêçê li ser Helebê? Vêca di vir de gelek riwayet hene. Mesela taban ê min Ne enformasyon ez bêjim li cem min hene bes teqdîratê min. Belê. Ew tiştê ku bû li Heleb di baweriya min de girêdayî bû bi hin tişt ve. Yek jê mesela Colanî û Nusra yanî da xuya kirin ino destê xwe ji Qaîde derxist û navê xwe guhert. Baweriya min de hêjekî xelîcî yanî navê wan nabêjin ew li pişt vê meselê bû îro Colanî dane pêş û miftah Helebê danê û got ev eger serkeftin çêbê ji bo te ye ev yanî heqê wê bû heqê wê ew Tirkî jî pê re bû. Yanî semen. Belê. Ev yek ya di duwa tiştekî tir di holê de heye. Baweriya min de ev şîranî bû jê re ji piştî ew înqîlaba Tirkî ser neket. Ev şîranîk bû dane yanî Colanî ji aliyê hikûmeta Tirkiyê. Hikûmeta Tirkiyê di xeta Ixwan Mislimîne de ye, tu bêjê nebêjê. Welew bi tekîd em nikarin inkar bikin û gelek yarmetiya xelkê Sûrî kirine, hem penaber hem Opozîsyon li wir e û ew penaberê li wir jî rewşa wan baş e. Ez dixwazim wê yekê zanibim ev ev guhertinê vê taliyê li Helebê wê çi tesîrayê na ser siyasî hebe, li ser meydana siyasî hebe. Danûstandinên ku biryar e taliya vê mehê were lidarxistin, danûstandinên Cinêv tên naskirin, wê tesîrayên îcabî hebe. Tesîr gelek heye, dizanê bi heve girêdayê hemû. Heta gotinek heye, dibêjin ev mesela hatina Colanî û xwe wilo da xuyakirin û ji Qaîde dûr bû der, dibêjin û ne dûr e yanî tenzîm yan jî rêxistina Colanî û Ixwan Mislimîn demc bibin. Mueşirek çêbû mesela navê vî şerê kirin navê Brahîm Yusuf. Brahîm Yusuf zabitekî Ixwan Mislimîn bû sala 79 eyn li wî cihê ku şer çêdibe ana yanî kulliya mitfeiye li wir nêzîkî şêst heftê yanî xwendevan talebe hatibûn fêr bibin eglebê wa mixabin yanî elewî bûn. Bele. Bi şeklek mezhebî yanî ew hate. Ew navê wî ku ana lê kirine ev îşareteke. Taban bilmunasebe Nasra û Ixwan Mislimîn ne ne li hev bûn yanî xeta wa ji hev başqe ye. Bes îro wextê Nusra vî navî lê bike mana xwe ev mueşireke inu ev gotina ku heye inu Ixwan Mislimîn ji ber Ixwan Mislimîn qelş bûne. Ne bes li Sûrî. Li herêmê hemû li Misrê qels bûne, Lîbya, li Yemen nemane. Tûnisê qels bûne. Li Tûnis yanî ji rê derketine. Yanî ez bawer dik ev gotin mumkin e raşt bî. Ev ev rêwayet. Temsîla Cebhet Nusra yan jî Fethe Şam wê di di muhadesatê neh divê hebin. Yanî plan çi ye? Ixwan Muslimîna xurt bikin. Ev leşkerê yanî çekdarê Nesre bibin çekdarê ev hey'a ku mufeweda dike û qebûl bike çi çi sefqe çê bi rejîmê Esed re bê qebûl kirin. Evana ser vî esasî û dibêjin jî tehdîd bûye mangane hevqas meblexekî mezin yanî 10 milyon dolar ana piştî ji qaîde xwe nazariyên taban mangane 10 milyon dolarê bidine wa. Dewletek xelîcî nav û deng e ew ê bide wa. Fe di vir de mesele vî şiklî ye. Lê ev hemû jî nahêlê ku miletê Sûrî hêviyê qut bike. Eslen ne vana şoreş çêkiriye, ne Ixwan Muslimîna çêkiriye û ne Qaîde çêkiriye û ne Nisre çêkiriye. Ev hatine ketine nav vê şoreşê de. Lê îro rola wa xurt dibe. Ev ev tiştekî mumkin e wextî bê, tiştekî Ev Qeter li pişt e. Belê? Qeter li pişt e. Çawa be? Welatê Qeter li pişt e. Yani welateke. Belê. Obama dibê serê min spî bû ji ber Sûriye. Ez nema zan bê çawa bikim. Tu wê duê bawerê de yê Obama destî hatî girêdan li hemberî Sûriye nikar tişkî bike? Yani tabii ji ewil de ji pêşî de wextê demokrat hatin ala esas yani heyfa xwe ji cumhuriya hilênin û çi tiştê cumhuriya kiribe ew nakin yan li dijî wê rawestin. Di vir de miletê Sûrî yani zerer gihayê de di vê siyaseta wa de. Di baweriya min de yani ev îdare qels e, xelk hemû dibêjin. û wextê wê jî hindik maye, çend meh mane, sê meh mane. Di va her sê meha de tiştekî ez îcabî nabînim û heta jî mumkin e Rûsya re hinek levhatin çêkirine bi hev re ne yanî. Ew wa dibêje bes rast nîne. Yani dewletek wek Amerîka û dezgayê wê hene û kevne û û yanî zanin çi dibe li dinyayê hemû. Ez bawer nakim ew gotina wî gelekî cihê xwe dibe. Hinekî wek me pora me spî bê belkî bes ew na. Bawer nakim. Ew jî porî baş spî bûye. Îca nizam heger ji ber Sûrî yana. Te behsa wa rêkeftina te dikir got naqeba Rûsye û Amerîka de li derbarê Sûriyê de çi xalên hevbeş di navbera wan de hene? Li ser çi mutefiq in li ser çi mayî heta niha yek alî nekirine, hesim nekirine? Baweriya min de li ser hinek tişt li hev hatine. Yek jê ew şoreşa Sûrî ku çêbû û ev armancê wê ku me berê behs kirin, ino ew pêk newê, yanî ew nabê. Ya di duwa wek sefqek çêbe, yanî li hev hatinek çêbibe di nav opozîsyon û rejêmê Sûrî de. Wa demic bikin. Û dezgahê rejêm bimênin. Ev gelek giring e yanî ser vê meselê îtîfaq kirine. Inu ew ew yanî ew dibêjin ji bo dewlet neruxê. Bes mesele ne mesela dewletê ye, mesela rejîm e. Yanî ew carna xelt dikin mabêna rejîm û dewlet. Ev li ser vê jî îtîfaq kirine. Mesela İsraîl heye. Inu ev ê bedîl ya ev levatina çêbê dibê ne ser hesabê İsraîl bê. Çekê giran û qurş û ev ê otom li Sûrî tune bê, nemênê kîmyayî nizanim çi. Û mesela nüfûzê Îran kêm bibe. Yani Îran plana wê heye. Yani projeyê Îran ji bo Sûrî heye. Wek çawa projeyê wa li Yemen heye, li Iraq heye, li Sûrî jî heye. Ew nahêlin projeyê Îran bi ji ber Rûsya, eqliyeta Rûsî û Amerîkî ne mezhebî û tiştê wilo cem we tune ye. Ev jî ev jî meseleyek e yanî. Dixwazin leşkerê Sûrî xurt bikin carekî dî û nemûna wê ew yanî taîfe bê ew ê berê. Ev li ser va renga levhatin kirine. Kurd ku dimînin di vê xarîtê di va hevkeftina de rêkeftina de. Baweriya min de di planê her du aliya de wek min fêm kiriye wek min lêkoliye baweriya min de pirsa Kurd meselê de tune ye. Wek çawa Kurd dixwazin. Yani ê bimênê yani ê bêjin miletê Sûrî bera biryar bide. Mesela la merkezî yanî. Beriyan ha Rûsya destûrek terh kiribû. Ne rûs bûn yanî mecal dan enu xelk civandin gotin ka tiştekî ew bikin. Reya gelek xelkê enu federalî Sûrî re baş e. Ez heta federalî ne meqbûl e ne li Amerîkiya Rûs ehlan dikin dibê em ne li gel cidabûn ya tiştê wa çê bibe. Heta yanî meselen PYD ala esas ew Rûsya îtîfaq derket îtîfaq tune hatin hembêja Amerîka dîsa û dane xuya kirin yanî ana levhatina yanî nêzîkbûna Tirkiye û Rûsya jî delîlek e. Rûsya qebûl nake. Amerîkî eslen mesela qewmî jê aciz in. Yanî heta li Kurdistana Iraq ana yanî Amerîkî qebûl nakin ne referandûm çêbê. Ne meselen mafê çarenûs ev ne ew ê wade ye qebûl nakin. Mantiqê Amerîkî vî şeklê ye ino ew sînorê heye bête parastin. Heta ew ê ji herba elemiya didoa ino bête parastin. Lê pirê çavdêrê siyasî dijî vê yekê dibêjin. Xerîta Şerq el-Ewsat Cedîd gerek bê çespandin Rojhilata Navîn û ti carî jî Amerîka negotin em dijî referandomên Başûrê Kurdistanê. Bes ez naxwazim nîqaş bûya lê dihere. Te li gor gotinê te tê dibîne siyaseta PYD rast wexta dibêje dewleta qewmî me xistiye selka zibalê de nema dema wî nayê. Tê dibîne guncandinek tenasibek heye neqeba xwestin Emrîkî û xwestin PYD wek hêzek siyasî Rojavayê Kurdistanê. Ne li ser yani ew ew rast e. Mesela belkî jî ew nerîna PYD û PKK berî mesela Sûrî bê. Berê jî qebûl nedikirin. Heta li Tirkiye yani projeyê wan wa bû û ew jî eyn li wir jî digotin el umme demokratiye û zanim mafên demokrat û tiştê wilo behs dikin. Ji mêj de ev mesele di nav PKK de yani hatiye rakirin û yani nemaye. Mumkin e, mumkin e. Yani mumkin e ev li heşabê Rûsya û Amerîka bê. Yani dûr nabînim. Bele. Hilbet wextê PKK jî ev rê girtiye PKK dizanê hêjekî yani li ser herêmê dijî yani herêmê bi giştî iqlîm yani naxwaze dilê xelkê bihêlê dilê va dewleta wek Îran mesela yani naxwaze wa veceniqênê ji bo mesela Kurd. Ji ewil de ev rê girtiye. Ji ber Divê xetayê na serkeftîtir be ji partiyên yên ku niha bi netewî difikirin banga qewmiyetê dikin. Yani biner miletekî bindest heta îro jî mesela mafê çarenûs tiştekî rewa ye heta niha bedîlek alternatîvek nehatiye danîn mesela mafê çarenûs ku hatiye qebûlkirin ji hemî dinyayê, cîhanê, ji hemî bîr û baweriyên siyasî, çil rojava, çil rojhilat, tiştekî bedîl jê re nehatiye. Ji ber wê yekê her dem bi xelkê ev girê didin. Belê. Caran bîsawan. Ez xwazim ser min bijî em biaxivin. Ev serkeftina vê dawiyê yên Hêzên Sûriya Demokrat bi kontrolkirina bajarê Minbic, bajarekî stratîcî dibe deriyê yan jî pêngava yekê bi ji bo girêdana Kobanê bi Efrînê. Divê pêngavê çawa dixwîne? Raşt mumkin e di dilê hineka de hebê û vî şiklî bikin û herêma Kobanê yan Eyn el Ereb bi Efrîn ve girê bidin. Lê ez bawer dikim li gor yanî li gor min fêm kiriye û min zaniye imza hatiye kirin û ev mesele tune ye. Mesele mesela Daîş e feqet. Yanî em hemî dizanin Minbic merkezek bû ji bo çûn û hatina Daîş ji bo Ewropa di rêya Tirkiye de sînor yani fire ye sînor mecal heye û meselê aborî meselê malî meselê îro yani Amerîkî stratîjiya xwe li ser vî esasê danîn û Rûs jî muwafiq bûn û Minbic bête bikeve bin kontrolê de. Mesela û hinek bixwazin wala nüfuza xwe yî partayetî bela bikin û wa herêma bixin destê xwe pêk nayê ez bawer nakim. Heta ana metirsiyeke dî çêbûye. Yani ana mesela Heleb. Yani eger mesela ew gava ewil yan jî qonaxa du du sê pêk hat. Ana dibêjin qonaxa çare heye. Ew qonaxa çare û azadkirina Heleb. Ê bigihin Şêx Meqsûd jî. Ew jî bernamecê wa de min ji wa fêm kir yanî tesrîhatê wan û ino heta eger bilfiil wilo bimeşê û eger wek me berê behs kir. Eger bi rajîbûna Tirkiya bê û hinek dewletê Xelîc, ê Rûsya jî çavê xwe bigirê. Amerîkî eslen yanî ne dey dikin ne ew dikin. Lê taxa Şêx Meqsûd û Eşrefî heta hedekê baş xwe bêalî hesab kiribû. Ana xwe bêalî hesab kiriye. Bes eceb ew ê dî ê rajî bibin. Meselen yanî karin hisarê ser wa çêkin. Yanî karin mesela Minbic îşare bikin. Eger îtîfaq çêbûye bi Amerîkiya re eno wextê azad bû Minbic ew şervanê ku çûne jê ê derkevin. Kes tê de namênê. Belkî mecalisê mehellî, ehlî nizam çi îtîfaq wilo ye. Bes eger hinek tecawuz bikin û tişt nedî bikin ez bawer nakim ser kevê. Tê gotin tu bi axaftin jî bo di dexmane ez xwazim fêdê jê bîn. Tê gotin îtîfaqa Neqeba YPG yan jî Hêzên Sûriya Demokrat û Amerîka heye. Ew deverên ji destê DAIŞ derxe temam dibi girêdayî wan e ew ê hukmê ser bikin. Heta çi qeysî hayê te ji vê xalê heye? Ez bawer nakim ev tiştê wilo çênebûye û çênabe jî. Amerîkî ji opozisyonê re ji heta ji dewletê erebî re Suudiyê re jî tekîd kirine û heta li vir ez wa bawerim yanî xeber dane wa ino îtîfaqî vî şiklî ye. Piştî azad bibe her yek ê vegerê cihê xwe. Yanî texyîr guhertinê demografî der nabe. Ev wilo îtîfaq kirine heta ji ber wisa jî Tirkiye tedî sist bû fitregê. Berê digot qebûl nakim el dijim Piştre Erdogan çû Washington, piştî vegeriya qebûl kir, dibêjin îtîfaq çêbûye di nav Amerîkiya û Tirkiya de jî li ser vî esasî. Ti fêda Kurda tê tune bû çûna Minbic? Belê. Ti fêda Kurda tê tune bû çûna Minbic? Yanî feyda Kurda heye wextê DAIŞ qelş bibe, paş keve, hilweşê, ev taban ev feyda Kurda esasî ev e. Lê ino ji bo mafê neteweyî û der çi eleqetê DAIŞ meselê heye? Ev ev girêdayê Sûriya ye. Sûriya ku em dibênin hêzên demokrat hene, hêzên niştimanî hene, hêzên dîtir hene, rejêm heye. Ev hemû karin yanî rola wa heye li ser pirsa Kurdî. Lê DAIŞ îro hatiye wê herê. Mesela ne lê feyde heye bêguman qezencî ji bo Kurda heye ku DAIŞ nemênê çi li Sûriye û çi li Iraq. Tiştekî ekîd e bo her kesî yanî. Belê nêzîkbûna Tirkiye û Rûsya roj bi roj dibe xweştir bibe. Îhtîmal Şam, Dîmeşq û Enqera jî nêzîkî hevdû bibe. Tê gotin ser hesabê Kurda be. Wê çawa li ser hesabê Kurda be? Te dibînê fêdeyî şoreşa Sûriyê yan jî Tirkiye wê li şoreşê jî biqulpe û hem jî projeyê xwe li beramberî Kurda wê karibe bigihînî serî di jimnatiya Kurda de. Yani ev bêguman yani Rûsya ne ji ewil de jî mesela Kurd de ne cidî bû. Zanî Rûsya jî problema neteweyî li balê heye. Gelek miletê bindest li wir hene bê maf in. Yani Rûsya hezer e ji vê meselê. Piştre ti dokument yan ê berpirsên Rûsya min nedîtiye yanî danûstandinê wan ino mesela Kurd programê wan heye ya meşrûekî wa heye heta yanî dibêjin em ne terefek in di meselê yanî daxilî de ê Tirkiye û ê Sûriye û îla axirî. Ez bawer dikim wextê du alî bigihine hev her du alî hilbet ê kompromayîş çêbê hinek ji vir hinek ji wir. Ez bawer dikim Ê ji qezenciya Erdogan û yanî hikûmeta Tirkiye bê bêhtir. Ji ber tiştê aborî di nav wan de gelek mezin hene. Tiştê stratejî hene di nav Tirkiye û Rûsya de. Ez bawer nakim yanî tecriba me tehle di vî warî de. Ev dewlet li ser Kurda zû dibin yek. Heta berjewendiyê aborî tine bin jî yekser dibin yek. Îro Rûsya û Tirkiye yanî tiştê di nav wa de heye. Yani em em hindikî jê zanin. Warê taqa de, warê aborî de, warê turizm ve gelek tişt hene. Vir de ez texmîn dikim yekser ez karim bêjim ji ber her du alî jî yani bê mebdein intihazî ne yani ji xwe re îş dikin. Yani ma, ma kî Rusya hukum dike ana? Yani mafyane û yani newênerê sînaeta herbî ne û ew ê mayî ê KCB ne ev ev in hukum dikin. Û Tirkiye jî xwe em zanin yani partiyek îslamî ye û Kurda qebûl nake. Yani illa di vir de çi heye di baweriya min de yani em ê her nû bên û vegerin ew yani danûstandina yan jî ew lihevhatina ku di navbera yani hikûmeta Erdogan û Ocalan de çêbû divê li wê vegerin. Ev çareserî. Tenê maye. Çi dibêje rêkeftina wan a? Ez bawer dikim bê teqe îro Erdogan xwe hesab dike xurt e. Piştî ev înqilab hilweşiya. Danûstandinê xwe bi Herêmê Kurdistan re xurtir kiriye. Ana heta min bihîşt û dibêjin bera newênerê hikûmetê resmî bê. Wek yanî konsul e, sefîr e ka çi şekilî ye. Nivîsîngehê vekin wê de. Demek di vir de Serokatiya Herêm karê rolekê îcabî di vê meselê de bike. Ji bo xatirê miletê Kurd nema bê kuştin yanî ev tiştê Nisêbînê çêbû hemû xelk girê didin bi înqilabê ve yani înqilab berî şeş meha hezirî jê re dibê. Ew înqilab dibêjin destê Sûriye tê de hebû, Îran hebû, PKK hebû yanî mana xwe bi hev ve girêdayî bû. Fe di vir de beş e ev muxamere beş e. Yanî miletê me jî êşiya. Ez bawer dikim çareserî ev e. Inu carek tir ew tiştê ew gihane ku berdewam bibê. Ew guftûgo çêbibê, levhatinek çêbibê. Yanî îro ev e ev tê xweştin. Tiştekî dî çare tune ye. Bi darê zorê û bi kuştinê ez bawer nakim mesela Kurd li Tirkiyê hel bibe. Va leşker jî kete destê wa de, kete destê hikûmetê. Nerîna te ji çareseriya pirsa Kurdî li Sûriyeyê çi be bi Kurdî ji kerema xwe re? Çareseriya pirsa Kurdî ez berê ez di vê baweriyê de me, min gelek care jî gotiye û ez hîn jî dibêjim. Sê şert hene. Yani ku mesela me çareser bê bi rengekî tebût yani ne bi rengekî yani ji aliyekî yani min teref Sis be bibe yani emir waqe û nabê. Ewelen Kurd divê bibin yek yani biryara Kurdî yek bê Kurdî Sûrî ya di dua divê tewafuk hebe şirîkê me ya Ereb re. Meqseda min hêzên demokrat in ê ku îro di şoreşê de. Belê Şamê me besa te. Ne bi rejêm re na. Wextê taban wextê û hukm bikin Şam ê bi ware bê. Ya ji şiya yani divê yani herêmê Kurdistan re danûstandineke xurt hebe, îtîfaq hebe û hêjên yani navdewletî jî ê qebûl bikin. Çareserî baweriya min de xeyrî vê nîne. Mueqet ê çêbê, ji terefekî tenê îlanat ê çêbin bes feyde tune ye. Belê nerêna te bi zelalî kir. Gelekî spas Selah Bedredîn siyasetvan te digel me de bû. Gelekî spas ji bo tevlêbûna te. Spas ji bo we jî gelek spas. Bîner hêja piştî navbireke tewerê duwajê em dest pê dikin. Dîsan silav teberê dua ji behsî roj taybet ji bo Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê û komcivîna ku îro AK Partiyê bang kiriye li Stenbolê got tê de herêk ji CHP û MHP'ê tê de beşdar in. Bê got HDP tê de beşdar ji bo bêtir axaftin li ser vê mijarê parlamenterê yê HDP'ê Lezgîn Botanî ji Wanê digel me de ye got li Wanê bi xwe jî îro çalakiyek ji bo dijderketin li hemberî derbeyê tê lidarxistin. Demê te baş Kake Lezgîn. Berî her kesî HDP dijberaya xwe li hemberî derbeyê ragihand. Serî Sakîk dibêje berî her kesî daketin cadeyê ji bo ku dijatiya xwe li hemberî derbeyê nîşan bidim lê hûn nayên bangêjkirin ji bo çalakiyên yên giştî li Stenbolê. Wek hûn dizanin 15 Tebaxê 15 Tîrmehê Rexedinekî leşkerî çêbû, darbeyekî leşkerî ya negihişte encamê çêbû. Li hemberî vê berî her kesê hemû rêxistinên Tirkiyeyê yê siyasî wek partiya me HDP, Partiya Demokratîk a Gelan me li hemberî ve darbe bertekê xwe nîşe da ji ber ku ev darbe seranser hemberî berjewendiyê gelê Kurd tê de. Yanî ev sal û nîve li kolanên bajarên Kurdistanê Çekên konvansiyonel yê li hemberî sivîla ku neyêne karkirin di nav peymanên navnetewî de qedexe, tank û top çekên herî giran bajarên Kurda hatin karanîn û deha Kurdistanî kesên sivîl, zarok, dayik hatin şehîdkirin. Û gelek bajarên Kurdistanê wek Cizîr, Saydîn, Gever, Şirnex hatin wêrankirin û heta niha jî hûn dizanin dorpêçên leşkerî hê ew ablûqayên leşkerî li ser bajarên Kurda bê navber tên meşandin heta meha pêncê ne mesela li Şirnex. Ji ber vê heta niha jî Tirkiye de Darbeyên leşkerî berê her aliyekî civakî tevgera Kurd û şoreşgerên Kurd esas girtiye, ji bo xwe kiriye armanc û hedef. Zerara herî mezin jî gelê Kurd ser vê esasê dike. Ji ber wê. Gelê Kurd zaten sal û nîvekê li hemberî va darbe tekoşînekê dimeşîne. Niha berî darbe jî piştî heftê Xiziranê zanin darbeyekî siyasî li Tirkiyeyê çêbû. Hilbijartinek çêbû nêzî 80 parlamentera parlamenteya Tirkiyê parlamenteya Tirkiyeyê de em hatin temsîl kirin. Lê Serokkomarê Tirkiyeyê ev heqîqete nepejirand û hilbijartin bi hikûm hêlan qebûl nekir, red kirin. Heta yekê Mijdarê êrişên gelekî mezin li ser rêxistinên sivîl yê demokratîk taybetî jî partiya me HDP û BDP de hatin. Gelek AK Partiye ez xwazim wê yekê zanim kekê Lazgîn. AK Partiye dibêje ku sedema ne bangehşkirina we, helwestê we ne zelal e li hemberî şerê ku îro li Bakurê Kurdistanê dibe, li hemberî ew şerê ku Pkk li hemberî artêşê dike. Dibêje piştî çend demjimêran ji ji hewla ya derbeyê pkk êrîş encam dane esker kuştine. Yani em ha dibêjin niha ew tiştekî dîne. Yani Kurdistan de zaten şerek dimeşe. Yani ev şere nû nîne. Nîjadperestiya Tirk, bizokariya Tirk, ser sala Kurdistan Ne tenê Başûrê Kurdistanê, Başûr, Rojhilat, Rojava jî destê wan a tê de Serokkomariya Tirk an jî hemû rêxistinên Tirkiyeyê yê derbasçîbûn yê îro jî dibêjin kî derê Kurd bi pêş bikevin em qebûl nakin, em ji bo paşeroja xwe xetere dibînin û em ê mudaxele bikin. Yanî tenê êrişa dewleta Tirk îro bi Başûrê Kurdistanê re sînor nîne. Rojava jî sînor êrîş dike, Başûr jî êrîş dike, Bakur jî êrîş dike. Yanî ez ha dibêjim MHP, CHP, AKP partiyên rêxistinên hizbên Tirkiyeyê siyasî piştî heftê Xizîran li hemberî tevgera Kurd ya siyasî eniyekî Piştî heftê Xizîran li hemberî tevgera Kurd ya siyasî eniyekî nijadperest, eniyekî wisa em bêjin nijadperest ava kiribûn. Ser ev îtifaqa we piştî 15 Îlonê ev darbe, 15 biborînin Tîrmehê ev darbeyê leşkerî jî heman eynê zîhniyet li hemberî Kurda eynê îtifaq dewam dike. Li gel dewleta Kurd jî vana li ser vî esasî pêk kir û mesela dest lê nedana ser parlamentera rakirina wê ji CHP û MHP, AKP li ser vê mijarê jî bi hev re kiribûn. Yanî ev Îtifaqa wan nû nîne. Ji niha Tayyîp Erdogan çi dibêje Serokkomar? Dibêje heger ku em HDP gazî bikin em nikarin raya Tirkiyeyê ya giştî re bidin zanîn. Lewra malbatên leşkere re her wekî HDP sûcbar nîşê dide. Aslında sûcê xwe vedişêre. Yanî yê alîkariya rêxistinên terorîst kirî Kî ye? Tayyîp Erdogan û AKP xwe ye. Xwe dijî dibêjin yanî Gulen, cemaeta Gulen yanî rêxistina Fethullah Gulen ya teror çi xwest me dayê heta niha çi daxwaz kirine me hemû daxwazê wan a îna ye cî. Eger ev rêxistine teror e wê demê Tayyîp Erdogan û desthilatdariya AKP 12 sal e alîkariya vê rêxistina teror kiriye. Ya dijî navnetewî jî tê zanîn Têkilahê akp û têkilahê IŞID'ê, têkilahê akp yê El Nusra yê Ahrar ul Şam yanî ev rêxistinên navnetewî yên terorê têkilahê xwe jî îtiraf dikin, naveşêrin. Heker ji vê esas bige mesela IŞID'ê gelek êrêşên terorane li Tirkiyeyê kirin, sedan insan kuştin bi desteka AKP'ê. Carê dît darbeyê 15 Tîrmehê de çêbû heta niha vana ev îmkanê dewletê hemû ji bo Fethullah Gulen xwe seferber kiriye îtiraf dike. AKP jî dibêje Kakê Lazgîn AKP jî dibêje HDP piştevaniya piştevaniya bertekan em bêjin xendeqan kiriye parastin yan jî proseyên yên bertekan li bajarên Kurdî piştevan kiriye û ser wî esasê jî çendîn endamên parlamentê tu bixwazane îro navê wana li dadgehê ne gerek bên dadgeh kirin. Belê. Belê. Niha em ha bêjin yanî ew mesela xendekê wiya direw e. Yanî li Enqerê hendek hebûn mesela wana hatin teyarê wana Enqere jî bomberduman kir. Yanî heta 15 tîrmehê vana kesên Gever, Şirnex, Cizîr, Nusaybîn dişewitandin wa generala re digot qehreman, gernas. Madalya didane wana. Ama. Piştî 15 Tîrmehê ku eyne teyare, eyne komutanê wan, eyne balafirê wan e ku Îstanbul, Enqere bombebaran kir ji wan re dibe terorîst. Ew zaten roja roj terorîst bê. Ev terore zaten li Kurdistanê 40 sal e wana didomînin. Herî dawiyê sal û nîve li zaten Kurdistanê terora dewletê gihiştê asta herê jor bi destê vana meşan. Niha wana tevahî girtîne. Kesên Kurdistanê ev nijdeyên nijdeyên wêrankirinê li Kurdistanê dimeşan ev komutanê wan e, serbazê wan e niha hemû di vê Endamê rêxistina Fethullah Gulen ya teror li ser vê esasê hatin girtin. Feqet vana dema Kurda dikujin qehreman in ama dema Tirka bikujin teror in. Belê nerîna te bi zelalî gişt kekê Lezgîn. Karê we HDP li ser esasekî biratiya gelan kar dike, bangêşa biratiya gelan dike. Hûn dixwazin biratî bi Tirkan re, bi AK Partiyê, bi CHP'ê re, MHP'ê re bikin. Lê biratiya we qebûl nakin. Hûn ê her berdewam bin li ser bangêşa xwe. Hûn ê daxwaza biratiyê ji wî kesî bikin ku biratiya we naxwazin? Na, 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 em ha bêjin em biranetiya akp, MHP, CHP qebûl nake, biranetiyekî wisa jî nîne. Daxwazeke HDP ya wisa jî nîne. Daxwaza me biranetiya gelan e. Em bi gelê Tirk, gelê Ereb, Tirkmen, Faris, hemû gel û kêm neteweyên Rojhilata Navîn, Mezopotamya, Anatoliyayê dijîn. Em daxwaz dike ev gelene bi îradeya xwe ev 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 Lebê. Ev partiya najê, partiyên got dibêje, ev gelên got dibêje van partiyan jî tên temsîlkirin. Bi AKP, bi CHP û bi MHP tê temsîlkirin. Wek got çawa HDP temsîla beşek ji gelê Tirkiyê dike. Rast e, rast e ama temsîlkirina nêzîkbûna me û nêzîkbûna we wek hev nîne. Ew gela qebûl nake, ew hema ew dibe yek milet, yek ziman, yek gel, yek al, yek û yek û yek wisa yek û yek diçin. Em nabêjin yek, em dibêjin pir ziman, pir çand, pir gel, Pir reng, pir deng em em vê dibêjin. Konseptê me û konseptê wan a ji hev cuda ye. Konseptê we redkirina, înkarkirina netew kêm netewên dî ye. Yanî netewdewletbûna Tirkiyeyê li ser înkara netewa Kurd, ser înkara netewa Çerkez, Azerî, Gurcî, ser Çe mejin laz wekî dî aliyê olê de mesela şiî, elevî, gelên din ser mesela mejin ermen, yezîdî, asurî vana qebûl nake wana bêje yek mîlet, yek dîn, yek mezheb, yek çand, yek ziman, reng, yek reng, yek deng. Em vê qebûl nakin. Yanî ev prosesa ew projekta ew pê ve diçin em Em berovajî wê em dibêjin pirdengî, pirrengî, Belê ew nerîna te bi zelalî gişt. Lê ew jî we qebûl nakin. Li hemberî va li hemberî van axaftinê te, li hemberî neqebûlkirina wan aliyan jî niha AK Partiyê, CHP, MHP jî giş destekî derketine. Kekê Lezgîn giş destekin niha li Stenbolê didin xyanîkirin. Hûn tenê li derve mane. Va we bi tena serê xwe hûn li Wanê xwepêşandan û çalakiyan dikin. Na yanî em niha gelê me Îstenbol, Îzmîr, Enqere, herî dawî niha îro îşev Batman, Wan, Amed, hemû bajaran Adana, Mersîn gelek bajaran me mitîngê mezin darxistin lê belê akredîtek ser me heye yanî televîzyon Tirkiyeyê televîzyonên em bêjin çapemeniya nêzî AKP'ê ev ê nijadperest Her wekî HDP li hemberî darbe tişt nake wisa dide nîşan. Ev jî şerek e. Ev şereke psîkolojîk e, şerekî em ser medyaya civakî û ser medyaya em bêjin bi dengî û rengî wisa me qelse dikin. Tiştek wisa nîne. Niha Batmanê niha 100,000 insan li kolana Wanê me 200 300,000 insan em derketin kolanan. Îstenbolê 100,000 insan yanî mitîngê me ji yê AKP gelek gelek mezintir bûn. Niha AKP û MHP û CHP Tevayî bûne yek paşê mitîngekî li Îstanbulê mitîngekî wisa mezin dardixin. Em tenê serê xwe mitîngê mezin li hemberî darbe hemberî hem darbeyê sivîl hem jî darbeyê leşkerî em hemû cureyên darbe red dikin. Hemû cureyên êrêşên em bêjin siyasî û leşkerî li ser civakê li ser hêzên civakê, hêzên demokratîk, hêzên kedkar, hêzên aştîxwaz, ne hejmara çalakiyan jî meznaya wê na. Em behsa wê xalê dikin. Hûn van çalakiyan dikin li beramberî we jî ew çalakî tên kirin. Hûn tenê xwe li derve mane. Ji nexşeya ya siyasî, ji xerîteya ya siyasî. Li Tirkiyê hûn li alîkî ne û AK Partiyê û CHP û MHP ew jî li alîkî ne. Bere wê rewş bi ku çi alî bi çi arasteyê ve here. Tirkiyeyê de du xet derkeve pêşê, du xet. Xetek Belê. Niha du xet heye. Xetek xeta civaka demokratîk e û modernîta demokratîk bi hemû gela, hemû renga, hemû zimana, hemû çanda, hemû kêmnetewa digire nav xwe. Xetek jî xeta nîjadperest e, netewdewletbûn. Netewdewletbûna sedsala bîstê de hatiye avakirin ser tunebûna gelan. Yanî yek yek milet, yek ziman, yek çand, yek ol, yek mezheb, yek dîn, yek yek yek. Halbûkî eve dijberîtiya civakî ye zaten. Ev modelê netewdewlet bû zaten Rojhilata Navîn de şikest, têk çû, Iraqê têk çû, Lîbnanê Lîbnanê têk çû, Sûriyeyê têk çû, Yemenê têk çû, Lîbyayê têk çû, hemû Rojhilata Navîn Belê ji bo bêtir em fêde ji demê bibîn Kak Lezgîn, ev gefa gefa ya derbeyê maye, tirsa derbeyê maye yan jî bi temamî hatiye kontrolkirin Kak Lezgîn. Ev civaka pirrengîn redkirina wê ye. Belê. Ez dengê we nagirim biborîn. Me pirsa wê yekê kir, tirsa derbeyê maye yan jî bi temamî rewş hatî kontrolkirin. Belê. Na, darbe didome, darbe didome, çawa didome? Hindî ku şerê li Kurdistanê dewam bike, hêzên Kurdistanî yên demokratîk, hêzên Tirkiyeyê yên demokratîk yê kedkar aştîxwaz ji derveyî vê pêvajoyê bên hiştin û ev şer û pevçûnê Kurdistanê hindî dewam bike, qasî dewam bike, Ev e bi xwe ve wê derbeyên leşkerî bîne. Lewre leşker Kurdistanê ser kar in, leşker hêz in û çekê xwe û hemû hemberî hemû yasaya jî hem zagona jî bêpirsyar in. Yanî nayên pirskirin çalakiyê wan a sûcê mirovayê dikin. Viya jî bi xwe ve Hindî aştiyekî li Kurdistanê çênebe, rêya aştiyê li Kurdistanê derbas dibe. Heke Kurdistanê aştiyek, çareseriyek demokratîk çênebe, 15 Tîrmehê sînaryo bû Kak Lezgîn, dema min nema yek deqe li cem me heye, ez dixwazim wê yekê nerîna te nas bikim. 15 Tîrmehê sînaryo bû yan jî bi rastî Fethullah Gulen li pişt bû? Na na yanî pazê tebaxê rastî darbeyek bû. Birêz Ocalan 2013 de de diyar kir yanî eker ku pirsgirêka Kurd, pirsgirêka Elewiya li ser esasên demokratîk çare nebe û muzakere çênebe, gotin û diyalog çênebe, maseyê muzakereyê bêşkênandin Belê nerîna te bi zelalî geşt Kak Lezgîn. Gelekî spas. Ev darbe rast e, darbe çêbû. Feqet Nexe ez kurtasî bêjim eke destûra we hebe. Di nav artêşa Tirk de aliyekî kemalîst heye. Yanî vana kesên kemalîst bi generalên kemalîst, leşkerên kemalîst yên nîjadperest yên nasyonalîst vana AKP ve saet sêyê şevê îtîfaq çêkirin ser hin merca pêk hatin. Ev mitînga îro ji ser vî esasî pêk tê. Yanî kesê wekî Mehmet Axar em bêjin mesela Susurluxê de mesela dijberî Kurda û gelek karsaz û karmendê Kurda revandin, gelek rewşenbirê Kurda kuştin niha ji zîndanê derxistine Mehmet Axar ser dikê nobeta demokrasiyê dibêjin va meydana de Mehmet Axar ji girseya re axivtinê dike. Viya nîşê dide Ergeneqona Tirk, dewleta Tirk ya kûr û akp pêk kir, darbe vî şeklê hate pêşiya darbe hatiye girtin. Yanî generalên em bêjin FETÖ'cî wana belkî hatin derxistin ama şûna wana niha Ergeneqoncu, kesên balyoz, kesê mesela mirovên dewleta kûr cerdî artêşa Tirk de cî girtin. Evane demeke pêş de ew akp jî dê hin hesaba li hemberî hev bikin. Heker pirsgirêka Kurd çareser nebe, mesela demokrasiyê çareser nebe Tirkiyeyê de anayasayekî yanî zagonekî demokratîk Belê, nerîna te bi zelalî gişt Kak Lezgîn. Gelekî spas. Ez neçar im li vê dekê bibirim ji ber nebûna demê. Nerîna te bi zelalî gişt. Gelekî spas. Lezgîn Botanî, parlamenterê HDP'ê ji Wanê tê digel me de bû. Gelekî spas. Spas ji bo bînertiya we. Heta niha hûn digel me de bûn. Gelekî spas.